Silav li wan dikim. Îro hevalek jî şehîd bû. Em wî bi bîr tînin. Lê wek tê gotin ev operasyon ji duh de dest pê kir bi serpereştiya hêzên hevpeyman yên navdewletî ku Amerîka seroketiya wê dike û her wiha ew ê ku dest bi operasyonê kirin hêzên Sûriyeyê Demokratîk di nav wê de YPG û YPJ û artêşa şoreşgerin û gelek hêzên din yên ku di bin sîbera wê de dest pê kirin. Ez dikarim bêjim girîngiya wê gelek heye. Yanî yek girîngiya wê ji ber ku Reqa hevsînorê Rojavayê Kurdistanê ye. Yê du Reqa ji aliyê stratejîka wê ê ku metirsîdar li ser ewlehiya Rojavayê Kurdistanê ke di bin destê DAIŞ de ye, DAIŞ neyarê yekê ye yê Rojavayê Kurdistanê. Ew ê sêhem jî Reqa di rastiya wê de yê Kurda ye. Di rastiya wê de yê Kurda ye. Yanî di 1785 yekem paşayê ku li ser Reqê hat destnîşankirin ji aliyê Osmaniyan ve ew bi xwe Kurd bûye. Yanî Kurd bûye Ebdî Başa. Ebdî Başa piştî wî kurê wî Teymûr Başa teslîm dibe û gelek serkirdeyên wê her Kurd bûne. Eşîreta yekê ê ku li wî derê niştecî bû li Reqayê Milî bû. Milî bi xwe Kurd in. A duduyê Ereb bûn bi navê Bekrî hatin û Reqa hat avakirin. Lê yanê kewata li gorî mêjû ne dûr nêzîk li gorî tarîxê dîrokê Reqa a Kurda ye û Reqa jî niha jî her kes zanê berî ku DAIŞ werê Reqa nîvî wî aliyê bajêr aliyê bakur Rimêlê her wiha Methenê her wiha Metar her wiha ew gerekirina hemû Kurd tê de bûn. Ez bi xwe li wê derê min salekê li wir kar xebat kiriye. Ez wir nas dikim baş nas dikim ji ber wê yekê ez dibêjim niha mixabin hinek alî hinek kes li ser Facebooka derdikevin dibêjin va xwînê gencê me wê ji bo çi birjê û eva çi ye û ji bo çi ye û hêhlêl dikin li mixabin 6 meh berê çepik lêdan gotin wela tiştekî baş e ku Reqa rizgar bê çi demê dema ku Serokatiya Herêma Kurdistanê waş demê li gel Fransa got eger hûn me beşdarî operasyonê bikin ji bo rizgarkirina Reqê em amade ne em ê pêşmerge bişînin. Wê çaxê her kesî çepik lêxist. Aniha jî ji ber ku tenha hêza demokratîka Sûrî ye em dibînin dibêjin ma ji bo çi va şer tê kirin. Her li ser wekû diyar Kurd wekû hêzeka serekî beşdar e. Aya pisyar ev e piştî rizgarkirina Reqe çend giring girantiya xwe heye ku ji aliyê DAIŞ ve careka din êriş neyête kirin û neyête kontrolkirin? Bi nirina min girîngiya wê jî di wê de ye piştî Reqê rizgar bibê pêgeha DAIŞ lawaz dibe, DAIŞ ji wir dûr dikeve. Em piştî wê em dikarin navberê Efrîn û Kobaniyê bi asanî rizgar bikin. Yanî Rojavayê Kurdistanê dibe bi yek. Her wiha metirsiya li ser herêma Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê jî bi heman şêwe kêm dibe. Wê demê ez dikarim bêjim ji bo ewlehiya niştimanî a Kurdî bi taybet gaveke mezin e. Belê, Tirkiye geva rêxistina anku geva daxistina navendê serbazî û esmaniyên xwe bi ser hêzên hevpeymanan kiriye. Ev yek çi bandorek li operasyona rizgarkirina Reqe dike? Di wê bawerî de me Tirkiye beşdar nabe ji ber ku hêzên navdewletî bi xwe jî razî nabin Tirkiye beşdar bê ji ber ku mesela hesasiyeta Tirkiye li gel Kurda heye bi taybet li gel YPG hêzên navdewletî jî serêşiyê we qebûl nakin ji ber wekî jî ez di wê bawerî de me Tirkiye dûr e ji wê ew ê ema niha Rûsya dixwaze beşdar bibe Hin jî Amerîka û hêzên navdewletî tu cewab nedane. Lê dikarim bêjim ji ber ku hêzên navdewletî jî ê ku niha li dijî DAIŞ şer dikin di bingeha wê de dema ku li Fransa li Parîsê ev pêk hat 6 dewlet bû. Ji wê 6 dewletî Tirkiye tê de tune bû. Tirkiye li dijî wê bû yanî. Ji ber wekî vê dawiyê Tirkiye ji bo ku rê li Kurda bigirê li destkewtên Kurda niha dibêje ez ê beşdar bim. Lê di wê bawerî de me Amerîka ew tişta ferq kiriye û ji bo jî qebûl nake. Baş e hevpeymaniya navdewletî bi taybetî Amerîka ku hesabek taybet bo Kurdan dike. Mirov dikare dibêje ku ew piştevaniya Amerîka li salê notan bo xelkê Başûrê Kurdistanê an ku bo Başûrê Kurdistanê careka din niha bo Rojavayê Kurdistanê dubare bibit. Niha dikarim bêjim Amerîka her kes siyasetê wê nas dike. Amerîka berî hemû tiştî berjewendî welatê xwe, a dudiyê berjewendî dost û aliyên nêzîkî xwe. Û SSC jî êdî dixwaze her navçeyên ku ew tê de berjewendiyên xwe hebe wan navçana aram bike. Ev a bêguman. Ji ber wê yekê jî ez di wê bawerî de me Amerîka Wekû çon hevkariya vir dike wê piştî rizgarkirina Reqê zêdetir hevkariya Rojavayê Kurdistanê bike û ji birî wê ez niha ji bo dîrokê ez ê bêjim niha Amerîka wê Rojavayê Kurdistanê ji xwe re bike binkeheke serekî li Rojhilata Navîn tevayî û ew tiştê niha li Incirlik Wê li Kobanî bê demizrandin ev rastî ke bê goman û mêjû dîrok ê nîşan bike. Ji ber wê yekê Rojavayê Kurdistanê ji hemû navçeyan girîngtir e ji ber ku nêzîkî Ewropa ye, nêzîkî Derya Spî ye eva tiştekî girîng e. Ji bo wê jî Amerîka niha dinya jî xirab e Amerîka dest ji Rojavayê Kurdistanê bernade û lê rêveberiya Rojavayê Kurdistanê jî bi şêweyekî pir bi zanist û pir.